Mirov ne. Karê civaka sivîl karekî giring û pêwîst e di civakê de. Her wiha dibe ku li ser bingehek rast û dirust be. Ji aliyê cîbicîkirina projeyan, hazirkirina xutetên guncaw ta ku armanc pêk bên. Xeleka me îro li ser civaka sivîl e di herêma Cizîrê de. Ta em bêtir zanyariyan bizanibin, mêvanê me birêz Omer Nûrî, çalakvan di warê civaka sivîl û mafê mirovan de ye. Mamosta Omer tu bi xêrê hatiye. Siba xêr, siba we guhdara teva bi xêr ser çawa. Belê mamoste di destpêkê de em dixwazin bêjin civaka sivîl bi kurtayî çi ye û ji ber çi ev musteleh derketiye? Gelek spas ji we re û ji vê mijara ku îro we li dar xistiye, bi rastî mijarek gelkî muhim e û xwezî bi şeklekî dewrî yanî bi şeklekî em nabên yewmî îsbûî be bernameyê wê hebin ji ber karekî gelkî giring e û muhim e ji mentiqê re xaseten di van zirûfê ana de. Belê. Civaka sivîl heya berî şoreşa Sûrî jî kesî ne qal dikir û ne wêrî bû qal bikira ji ber hikûmeta Sûrî ne dişt kesek di vî mecalî de kar bike. Xitura wê li ser hebû. Piştî ku şoreş vê ket gavin biçûk hatin avêtin di vî warî de û civaka sivîl jî mecmûat ji xasa ji nuşata a xwe dan hev her yek di mecalekî de di hiqûqî de di îxasî de di seqafî de xwe dan hev û ev karana li dar dixistin bi cî tanîn. Belê. Baş mamoste. Baş e deng tê baş e. Baş e mamoste min behs kir min got karê civaka sivîl wek te got karekî berçav e heme wara wek dibêje dihewînin li xwe. Di nerîna te de karê civaka sivîl di herêma Cizîrê de çawa ye di navbera em bêjin canibê îcabî û selbî de? Taban destpêkê di karê civaka sivîl Ew tenê bû karê îxasî bû bi hukmê xelk direviyan ji bajarê daxil dihatin hevê de karê wan bêtirî wê îxasî bû. Piştî wê bû karê tenmiyê. Taban ew kare karekî bi rastî jî bi ezab derbas bû ji ber karekî zehmet e. Belê. Tu çiqasî di vî karî de bikê tu nagê armanca xwe. Belê rast e. Û ev kare ya jî ji destpêkê de vedibû em bi hêvî nebe karkî tîcarî lê maalesef mixabin bû karkî tîcarî û her yek ma da dû mesleha xwe şexsî û da dû meşarîa ku ji xwe re bîne ji bo binefizîne. Ev yek a di dwa jî gelek jê kar dikirin ji bo sûreta û ji bo daxin ser sefehata ê ragihandinê û va em hene û em kar dikin. Lê civaka sivîl bi xwe ew newloyî. Munezematê mujtema medenî divê muraqib bin ser edaa hikûmete. Yanî ana belkî li gor nerîna min î şexsî yanî eno eda îdarê hebkî zeîf e netîca civaka sivîl dewra wê tune ye yanî. Maalesef nizam ne ev sûcê me yê ne sûcê îdarê yê ki nahêle em muşarekeyê bi wan re bikin. Ê baş sedem çi ye mamosta Emer? Ne em di nav gotina xwe gotana sedem a yekemîn îdare jî mecalê nade yanî bi rastî mecalê nade in munezematê mujtema medenî bifeelin muraqib bin ji eda dewairê ku mewcûd in ana ser erdê. Yanî mecal bidana wek muraqibîna aleleqel em biçûhana carê mulahezatên hebana me civîn bi wan re çêkirana. Me karîbû new'en me texyîr bikira. New'en me em nabên bi şeklekî yanî 100% de. A di dua jî wek muşter got munezematê me jî her yek li xwe digirî dibê ino ez karekî jê bikim eleqa min ji karê îdarê tune ye bera ez tedexulê nekim bera îhtîkak çê nebe ev em nerîna mere yî her yek mere ji xwe re lûtfikire. Bes lê a seh mere nêzîk bê û mere muraqib bê edaê re ji bo ji bo milet tevayî yanî. Bi îtîbar civaka sivîl, mujtema medenî ji bo milet e, ji bo miletê sivîl e. Ji bo miletê sivîl mifrûd tu muraqib bi ji bedêla vî miletî li ser edaa hikûmetê. Belê. Baş e mamoste Emer, te di nav gotinên xwe jî behs kir, te got van rêxistinan yan jî civaka sivîl projeyên ku meşarîyên ku diqedimînin bûnin bazirganî, tîcarî em karin bêjin. Di nerîna te de çi ew meşarîyên giring, ew meşarîyên ham hene divê ku di devera me de li dar kevin, Te got bêtir ew kesên sivîl yê ku tu behsa wan dike ê ku bêtir civaka sivîl ji bo wan hatiye avakirin karibin sûdê fêdê bigirin ji van meşarîa. Destpêkê berî çend salkî jî me tewasil bi belediyatan dikir bi rastî ji ber. Karê herî muhim di mecalê sivîl de ê xedemî bêtir yanî. Me tewasul belediyeta dikir, me digot beledî bi hacetî çi ne? Bunya tehtî ev 10 sal tune yî dikar bêjî. Baş. Gelek xedemat hene wek ê kehrebê, wek ê paqijkirinê wan. Me dixwest em tewasulê bi wan re bikin ke em meşarîa bi hev re teban têkiliyê xwe bi hev re çêkin, ke em meşarîa çêkin em rakin ji munezemata re ke ev meşarî bên û binefizin. Lê mixabin ne digiya serî, ne ne munezemata bi şeklekî xweşik alî me dikir û ne îdarê jî ew mecala a pir dida me yanî. Bêtirî meşarîa girt çûn alî Reqa û Êrê. Me dixwest em em li mentiqa xwe jî bi rastî em kar nabikin û em bajarê xwe jî xweş bikin yanî. Ê nedigiya serî bi rastî yanî. Baş e mamoste Emer, ev projeyê û meşarîayên ku nuha em dibînin li dar dikevin bi navê civaka sivîl û piraniya wan wek te got jî dadikevin ser ragihandinê û rûpelên civakê jî piraniya wan yanî dadixin nova çalakiyê û me wek dibêjî kesên sivîl fêdê jî jê dikin. Yanî nerîna te li ser vê vê meselê çi ye? Mamoste ev meşarîyek çê dibin teban saeta wan xweş camêra mixabin ana em çiqasî biştexilin jî wê rexne li me bê yanî wê her yek tê reya xwe didê û difikira wî ew seh e lê belê ev meşarî heya ana çêbûne ê me teban ez mulahezayek li ser bêjim nisbetê ji civaka sivîl re li ser mistewa Sûrî tevayî em gelkî pêşketîn jî ji manatiqê din em gelkî pêşketîne tevî wilo jî em karin ji wilo bêtir bidin û ji bêtir wilo biqedimînin yanî ana ev munezemat ana destê xwe têxin destê hevdê ana belkî bi sê çar muneset çêbûne bes me'elesef bi şixulê civînan e û sûretan e. Yanî têkilî di navbera van munesata tune mamoste têkilî tune yî di navbera wan de. Belê belê têkilî heyî muneset çêdibin bes îctîmaê şehrî ya senewî çêdibin û sûreta digirin û dadixin. Lê li ser erdê, li ser erdê wexta têkilî hev û destê hev bigirin, bawer bikin, yanî gelek meşarî hene û ev bajare wê ji wilo pêşketîtir be. Yanî di cemî newahî de ev bajare wê pêş keve. Bes lê nizanim mixabin yanî nakin karek ji xwe re, naxin projeyê xwe de, ez em nizanim yanî sebeb çi ye ev têkilî tune yê bi îdareyê re û meşarîyê wan Beravêtî dirin bi rastî yanî. Wê meşrûekî çêkin werşak tedrîbî pênc şeş insana deh insana bînin wê derza bidin wan piştî wê dirin. Ê ji bedêla hûn wilo dikin mewzifê îdareyê gelek hene bi hacetî van perwerdane wan bînin cem xwe mehkê di dua sisiya wê xibra wî çê bibe. Kesê di munezemata dibînin cem xwe yanî ne şuxlê isbu'kî û du isbu'a sureta bigirin û mewdû întîha dibe. Gerek ne wilo be gerek mutabea hebe. Hûn bi xwe zanin jî yanî ey meşrû hebe divê xita îstîdamê jê re hebe. Xita îstîdamê jê tune be. Wê ekîd wê wê meşrû nihayeta wê faşil be. Belê. Fe meşrû'ê me kijî bê xita sîdamên yanî. Mutabea jê re tune yî. Em bînin mîsalek yanî Belê. meşrû'ê dara êk dara datînin. Îsal bi hezara xelkê dar danîn. Belê. Dar danîn şoxlê çend rokî av dan û pişta xwe dan van dara û şûn. Ê mane ev dara ew ê riş bibe. Ka meşrû'ê te kî ya ku. Belê. Ev nimûnak biçûçik min ji te re anî. Baş e mamoste Emer Projeyên ku wer ji Rêveberiya Xweser re ji Darazatî re we qedimand wê çaxê te behsa projeyên kir. Dikare hebkî ji me re behsa wê bike çi bûn ew proje, di kîja warî de bû? Dê ez karim ji te bêjim di destpêkê de bû bêtirî şeş heft sala qediyayê em me tewasil bi belediyata kir ê Qamişlo, Amûdê û Dirbêsiyê. Belê. Ser bunya tehtî bû, ser kehrebê bû, ser avê bû. Me gelek tewasil wan kir teban munezematê ecnebî jî bi me re bûn. Yek ji wan munezema kêr bû wê çaxê. Belê. Me têkilî kirin negiya serî him ruesayê belediyata dixeyrîn û tim belediyat jî bi şeklekî cidî li ser van mewadiya nesekinîn. Yanî heta piştî wê ez bi şeklekî şexsî ez me muracea wan dikir. Min digot meşarîa ji xwe çêkin, meşarîna cahiz bikin û biqedimînin ji munezemata re. Ji bedêla munezemat fer dikin li ser xelkê ev meşrû'ê me ye û dirin li Reqa û Dêrê dinefizînin. Hûn meşarîa biqedimînin pera ji salhê belediyê re bê ji bo belediya we li pêş keve. Belê. Ê ev jî ne digiya serî. Baş e ew ew sedemên em bêjin ku sêr bê rêxistinên civaka sivîl berê xwe dane em bêjin deverên Eyn Îsa, Holê, Dêra Zorê, Reqayê meselen û ke karê wan li em bêjin li deverên me yî Rojava ke bajarên Kurdî nemane em nabînin munazemat nehene. Sedem çi ye ewan rêxistina berê xwe dan li wê derê? Sedema yekemîn ev munazematê duwelî ser wan fir dikin. Dibê menatiqê we menatiqin tişt pê nehatî, herb lê çênebûyê, xweş in menatiqê we. Fe ew menatiqê din mutederrir in, meşarî'ê me divê giş li wê de bin. Fe wexta ez te dibêjim munese munesak şorêne deh munezema 20 munezema dextê li wan bike yaxî ê me jî menatiqê me jî bi hacet in. Fe ev dexteya tune yê. Ew jî ser xwe tirsin inu meşrû neke wan herin ji hinkî dir e fe diwafiqînin û dirin wê dekê. Belê. Ev yanî a a yekemîn ev mişkîle yî bi rastî. Baş e mamosta Emer em bêjin meselen li ser mecalê Silm el Ehlî be, ser mecalê meselen Temasuk el Îctîmaî be, van mijaran gelekî an van mubaderatan ê ku pê re dibe meselen gelekî giring in di civakê de. Di nerîna te de ev kesên ku van mubaderata li dar xistin encam li ser rûyê erdê hebûn yan na û çi nerîna te yê ke meşrû meselen em bêjin di warê Silm el Ehlî û Temasuk Îctîmaî de? Bi rastî yanî kesî wilo şeklekî cidî nekir kar ji xwe re mewduê Silmil Ehlî. Tevî ki Silmil Ehlî heyî hebû yanî berî ev munezemat çêbibin. Destpêkê de li Amûdê, li Dirbêsiyê, li Hisiçê hebûn û bi rastî jî silavê min gelekî ji wan re hene karekî gelekî gelekî giran kirin û saeta wan xweş û bi taybet Hisên Şihadê bavê Îbrahîm rolek gelekî muhim lîst di vî mecalî de. Sewan di mecalê sulhê de bê, di mecalê xîlafatên siyasî de bin, bi rastî rolek gelkî baş lîstin. Yanî em karin bibêjin di mecalê civaka sivîl de êk herî êk herî pêş ketin û êk gavin xurt avêtin ê Silmil Ehlî bûn bi rastî. Belê. Baş e mamoste. Yanî yanî ez karim vê jî bêjim, em karin bêjin ev ê Silmil Ehlî cemaetê Silmil Ehlî Lîstin dikaribe dora mihakima yanî di fetrakê de hat nû mihakim neman di Daiş û Naiş de yanî mihakim neman evana dora mihakima jî lîst bi rastî. Aha. Û nuha nuha karê wan di çawa dibîn? Hîn ev kar berdewam e yan rawestiya ye? Bi rastî yanî hebkî rawestiya ye nek tune ye heye bes ne wek wek salekê min ji te re got bi wê xurtbûna hanê. Dîsî jî heye yanî karê wan yek li wan diqeside karê xwe bi cî tînin bes ne wek xurtbûna wan salê mişt bû hebek qelsbûn ketiye. Baş e mamoste Emer em bên xala xwe yî din em behsa karê tetewuî bikin. Karê tetewuî di warê civaka sivîl de em bên di warê selbî û îcabî de tu çawa lê dinere? Mamoste mixabin û 100 carî mixabin karê civaka sivîl ê sereke tê de û divê karkî tewî be. Maalesef ev karê nema û min gotina xwe dî ser got min got civaka sivîl bû karkî tîcarî. Wexta dibe karkî tîcarî kesek nema musteedê tetewî bişuxile. Tevgê tetewî yanî nisbat pere bigê te jî nisbat ne pir bijî ne ew mişkîla mezin yanî. Bes lê divê karê tetewî taxê bi li ser heya civaka sivîl li pêş keve. Ev civaka sivîl bû bi pera û bi ratib bawer bi ti pêşketin çênabe. A di dua divê amitiya te vê fikrê bê. Fikra tetewî ki amitiya te pê neyê, tu nikare ti gava biavêjî di warê civaka sivîl de. Û destpêkê dijî heger tê bîra te tu yek ji wan kesa bû ê karê mutetew ê karê tetewî bê xîlalê salkê sal û nîvkê bê bê çi pêşketin hebû çi kar dibû wê çavê. Ê mixabin bû kar û em nikarin bi rastî jî giran bikin ser xelkê. Xelk jî feqîr in û ji xwe re bera du gepa nanê xwe didin yanî. Belê. Baş e mamoste Emer tu wekû çalakvan di warê civaka sivîl de gotina te yî dawî an jî bên şîreta te yî dawî çi ye? Şîreta dawî ez bangekê dişînim ji îdara zatîrê karibe munezematê civaka sivîl bi şeklekî resmî bifeelîne. Ne bes ino munezema key qedimandî terxîsê mewcûdê heya ki meşrû jêr bê. Na bera mecalê bid wan, mecalê bid wan muşarekê dê di karê îdarê bikin. Muraqib bin li ser edaa muwezifîna, li ser edaa dewaira. Ji bo gê em giş yanî taliya talî pêşketin ji me giş a re yî. Ne ji daîrakê re yî ne ji heyakê re yî. Wexta ku mere muşarik bi di van fealiyeta de bi ekîd mere şirîki tê de. Heta wexta ku mere tişkî dibîne qelsbûnek ew qelsbûn divê ji me giş a re bi ne ji daîrakê tenê re bi. Fe ez hêvîm û hêvî û recak me heyî. Gi mecalê bidin û ew munezemat bi xwe jî îstîdad li cem wan hebe gi karibin vî karê tetewuî bikin, gi muşarekê bikin, gi muqabil ser heyata bikin. Û gotina wî dawî gelek gelek spas ji we re gi we ev derfet da ev mewduê han û ez hêvîdar im rojin bê gi hûn mecalê bêtir bidin û heleqatê ji wilo pirtir yanî ribek saet û 10 deqe bi rastî jî vî mecalî heqê wî nadê. Belê mamoste Emer ji xwe em jî dengê xwe digihîn dengê te jî. Û înşala wê demên pêş de jî wê mijarên berfireh li ser civaka sivîl hebe. Mamoste Omer Nûrî, çalakvan di warê civaka sivîl û mafê mirovan de, spas ser van zanyariyan û spas gelek jî gotibû mêvanê Von FM. Gelek spas ji we re û ji guhdaran jî. Spas. Belê guhdarên me ji xwe em giyan dawiya xeleka xwe yê mêvan ji xwe îro mijara me li ser civaka sivîl bû an em bêjin karê wê û rewşa wê di herêma Cizîrê de ta xelekek din hûn şad û bextewar bin.